Eger mirov çû umrê êk nivêja bi tenê dikir li Beytullah mirov wekî ku 100,000 nivêj kirîn. Yanî 50 sal û tiştek heyva. Ev e xêreka geleka mezin mirov dest xwe ve tînîtin bo çûna umrê anku kirina umrê. Ya dî êk nivêja bi tenê li mizgefta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi hezar nivêja ye. Dîsa evê jî mirovê han detin ku mirov çîtin wa ciha bibînît û çîte wa ciha umra xwe biketin û merem pê ew bîtin va xêr û xêrata bi dest xwe ve bînîtin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bêjtin Salatun fî mescidî efdalu mîn elfî salatin fîma fîma sîwah illel mescidul heram ve salatun fîl mescidil heram efdalu min mî'eti elfî sala fîma sîwah. Êk nivêj li mizgefta min pêxember dibêjtin aleyhîsselatu wesselam baştir e ku mirov ku Li cihê dî bi hezar nivêja, yek nivêja bi tenê û yek nivêj li Kabê anku mala Rabbul Alemîn Beytê mirov biketin çêtir e ji 100,000 nivêja mirov li xêr cih biketin.